روژا شەمیە l'Enqera سیەمین کۆنگرê berfirehiyê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP bi amadebûna 30,000 endam û alîkariyên wê partiyê û di bin ala rejîma Tirkiyê birêve çû. Piştî wî kongirî gelek çavdêr nerazîbûna xwe nîşandan ku di hola wî kongirî de ala Tirkiyê hatibû bilindkirin û tu aliyên Kurdî nebû. Herwiha bêhtiriya not ji sedî ji gotarên ku serkirdeyên HDP xwendin bi zimanê Tirkî bû û tu nîşan û amaje serkurdiyetiya wê partiyê nebû. Herwiha danpêdaneke fermî ji aliyê HDP bi demokratî û azadiyê re piştî ku Erdogan hate serdesthilatê hate dan. Çavdêr û şirovekar bêhtir balkişandin ser du tiştan. Yekê got tu wêneyên Efrîna Rengîn ku bûye qurbaniya şerê PKK û Enqerayê ku qada xwe ya şer ji Bakurê Kurdistanê ve guhestina Rojavayê Kurdistanê nebûn. Tişta duan jî ew e ku wêneya Abdullah Öcalan di hola kongirê HDP nehate bilindkirin. Hevdemî wê yekê li nava Efrînê û di hemû xwepêşandanên piştgiriya Efrînê wêneya Abdullah Öcalan û aliyên PKK ji wêneyên Efrînê bi xwe bêhtir tîne bilindkirin. Ku li gorî wan çalakvanan bilindkirina wêneya Öcalan li Efrînê bi xwe bihaneyeke bêhtir dide Tirkiyê, da ku êrişa xwe li Efrînê berdewam bike. Ku bi vê yekê ew yek tê tekezkirin ku PKK Rojavayê Kurdistanê kiriye qada şerê xwe bi Enqerayê re. Piştî ku jiyana siyasî û tevgera Kurdî û doza wê li Bakurê Kurdistanê tune kir.